Hûn zanin rojhilata navîn dilê cîhanê. Rojhilata navîn her kesî çavê xwe berdayê de ji bo aboriya wê, ji bo petrola wê, ji bo zîraeta wê na, ji bo ava wê na, ji bo nûyê ku rojhilata navîn cihê wî tê de nebe, nikare tiştekî aboriya xwe pêş vebixe. Ji wê yekê mesairê ve gelê mantiqê, qedera gelê mantiqê dileyîzin, parçebûnê çê dikin, belabûnê çê dikin, desthilatdariyê xwe dikin, iqtîdarê xwe dikin, ji bo her tim bimîne sêhwan ji bo bercewendiyê xwe, ji bo gelê mantiqê bimîne gelekî dûrî ji dîmokrasiyê. Fikr û felsefa serokap û felsefa jiyanê ye. Felsefa dîmokratiyê ye, yanî jiyanekî wekhevî, jiyanekî ku edaleta siyasî, edaleta aborî, edaleta civakî, fikrê û felsefa serokap û sînora yani red dike. Nabêna netew de, nabêna ol û ol de her tim edaletê dide pêş. Ji wê yekê eva bû 20 sal derbas bûn serokap û zindanê de kirine cezîrekê de tenê ji bo pêşîl fikrî wî na bigirin. Lê belê fikrî wî na ew dîwar şikandin û fikrî wî derbas bû li hemû cîhanê yani. Fikr û felsefa wî ji bo rihetiya rojhilata navîn e, ji bo wekheviyê, ji bo edaletê, ji wê yekê dijminê xeta serokap û gelekin yani. Fikra rêber apo ne fikrekî ji bo Kurda wek hatî naskirin erê di serî da ku wekheviyekî ku di hindir rojhilata navîn de an di jiyanê de wek bê jiyan kirin dibe mafê Kurda werê destgirtin. Lê ama ji wîya mistir seroketî doza wekheviya ku di hindir jiyanê de werê meşandin. Hemî gel û pêkhateyê got hene, yê got negeştina mafê xwe, yên got geştina mafê xwe serrastkirina jiyana xwe. Seroketî fikra wî ji mesela yani ji felsefakî mestir e. Îdî pratīgmayê. Pratīgma îdî sînor tune, sînor nayê naskirin. Niha dema got em behsa rêberekî bikin, serokê welatekî bikin, ew di hindir sînorekî de dikanê seroketiyê bike, dikanê rêvebirtiyê bike. Ama seroketî îro sînor derbas kirin. Tu li Amerîka tu behsa ocalan bike, herkes nas ke. Tu li Ewropa tu behsa rêber ap û ocalan tu bike, herkes nas ke. Tu li her qarakî dunyayê tu behs bike, tê nas kirin. Dibe ev welat têra me hemiya heye, yani ev gerdona gotê de em jiyan dikin, xwezaya gotê de jiyan dikin, têra me hemiya heye. Em hev re kanin jiyan bikin. Tu jî çanda xwe biparêze, ez jî çanda xwe biparêzim. Tu jî kultura xwe biparêze, ez jî kultura xwe biparêzim. Tu jî siyaset bike, ez jî siyaset bikim. Em bi hev re jiyan bikin ji bo însan em pêşkêş bikin. Ji bo xwezayê em pêşkêş bikin, ji bo arkeolojî em pêşkêş bikin. Seroketî fikra xwe ji fikra mesela netewekî, qewmekî gelekî ferhtir e, gelekî ji bo mirovetiyê dike. Ber vê jî yani ev fikir ji bo ev kesê desthilatdar yê got îro dibêje em rêvebirtiya vê dinyayê dikin, ji bo wan ew dibînin ew xeter e. Ji bo vê jî nahêlin ku ev tecrîda ser seroketiyê êdî rabe 21 salin yani ji mafê her însanekî ye ku wek azad jiyan bike, êdî derkeve derve ev hicrat tecrîdê da ev zendana gotê da 21 salin ji bo vê derkeve. Heya niha jî bêbextiya gul derheqê seroketiyê de tê kirin, bêbextiyekî gelek mezin e. Belkî dîrokê da biye, belkî dîrokê da biye şexsiyet, kesayetê mîna seroketî an jiyana xwe jî dane ji bo xizmeta mirovetiyê bikin. Lê ama ev tecrîda gul ser seroketiyê 21 salin di vê zendanê de ku tam ûjdana wan hebe, exlaqa wan hebe ku hinekî li xwe bizêvirin, êdî ev bêbextiya herî mezin derheqê însanekî da hatiye standin. Ev însan gunehek nekiriye, tiştek nekiriye, tenê ji bo mafê ku însan jiyan bike, ne însanê kole jiyan bike. Ev jî dixwazin koletî peyda bibe. Ji ber ku ev jiyana xwe koletiyê de berdewam dikin. Ev jiyana xwe di qetilkirina însanan de berdewam dikin. Ev jiyana xwe tenebûna gela de berdewam dikin. Ev dixwazin vê siyasetê ser seroketiyê bidin meşandin. Lê ez bi qenaet bi baweriya min be yani seroketî ev sînor derbas kiriye. Yani heya di hindir zendanekê da yek gotin ji seroketiyê dema got rêya parêzvana ra doşîne û derdikeve dervê zendanê, ez bi qenaeta min be hemî dunya guhdar dike ev gotin seroketî çi gotin kiriye. Ev bixara ev muadelê siyasî di hindir herêmê de guhartin. Dewleta Tirk heya roja îro ku rêbertî ev 21 salin
انسانه که نوره 4 دیواره ده فقط جی گوتن سروکتی ده ترسه حساب جیرا دکه چما انسانه که گوتن خواب توازی یک ایدن لسر سیاست دنیای فکره و دفکره و جبویجی پروژه چاره سریه پیشکش دکه اجبرگو پروژه چاره سریه جبو وانا خطره اف دخوازن ایدی جواک مینا کریه کی پس بمینه و گر بنا وان که هر کسک دارو باری ملکی دا بچه اما سروکتی هر دم دوی دا دخوازه چه بکشته پیشنیار دکه آن پروژه چاره سریه جبوگو اف جواک ایدی لماف خواه خودی درکه